Ser wê bûyera ku li Zaxo çêbûyî, çend rojeke behsa wî tometbarî tê nekirin. Me viyaya re'ya mala wa bizanîn. Me seredana mala wa bi xwe kiriye ku di nava yanî ê ji cihekê li sinorê parêzgeha Duhokê de ye. Babê wî li def me ye. Em bizanîn re'ya mala wa bi xwe çi ye ku mam navê te biwire? Dêwalî Selîm. Dêwalî Selîm babê wî tometbarî ye, ew ê ku ew bûyera Zaxo rû daye. Em bizanîn re'ya we çi ye. Mam yekem car em ji wê pisyarê bikeyn. Kengî were meselen ew kurê te mala xwe biriye Zaxo, carê destpêkê jiyana wî û dîsa jî çawa çûye Zaxo li sinorê parêzgeha Duhokê bûn çawa mala xwe biriye Zaxo? 88 ê li Zaxo heta vê gavê. Belê. Çi eyal heye, çawa bû jiyana wî, berî nûke çi mişkîle dî hebûn gel hewe da, yanî berî ev mişkîle rûy da? Me mişkîle dinya berf xirabûn bû wextî em hatîne xwarê. Piştî hingî enfal çêbû, em bikîne esker û û em wekî nûka li Beydayê lê hatî, mayn kirêdar, mayn xwelîser, belingaz, Zaxo. Ez çûme çûme Mûsil. Ew mal Zaxo. Piştî li Mûsil jî min îtisala bi hikûmeta Kurdistanê kirî 18 sala. Ez ne 18 li wêrê bûm heta vê heta berî du heyva siya jî. Heta ev melûmate jî min a da asayîşê. Belê. Wextê ev rûydane çê bû yanî çawa bû ev bijîn kurê ewe hîn we zanî ev kêşe kiriye û dîsa jî çawa bûn hîn harîkar bûn gel de heta ku hatiye girtin? Belê, em harîkar bûn ez û du kurêt xwe Kamîran û Warhêl her duk. Me telefona min rayîd Eqîd Xalidî kir û Eqîd Nizarî kir û Ebdulayê Bişar Axayî kir got harîkariya me bikin ya hikûmetê bikin vî mutehemî bigirin. Min gotê ser çava. Telefona wî ya qefil bû. Hat, telefona birayê xwe yê biçûk kir Warhêlî kir. Warhêlî gote min û birayê xwe em pêk ve serokê xwe bêserobera hey bê ême kay em lê siyar bûyn û li hedîqet heywana çûbû dev hevalekî, çawa dukanê hebû berê, çûbû dev hevalekî, em ê çûnî hatî, min maçek jî ka lê dayî. Min got eva ya dûmahîkê ye, dizanim ya dûmahîkê ye. Da bi me nehesiyêtin ku em dê bên teslîm keyn. Belê belê û qesê xweş ez ê digel çoyim heta me biriye Êtûtê. Li Êtûtê bi me hesiya. Şik ji me biriç, min û birayê xwe birin. Gote min zû here, xezala dest da, du sacorê pêve têpkirîn, ne êk, du, û demanje jî hat ber ra. Kuştina min û bi kurê min her duka li hezatê çava hildan û danê man. Da me her duka kujît. Û da seyarê jî be dida çî sayeqe jî da be dijî. Dey nekir ema ez çûm çûme ber dîwarî hema di lehzê de di lehezatê çava hildan û danê de min têlefona wî kir gote min dêwalî xêr e min gote seyda heke tu bi şeyî bi seyarê bêyî were heke tu neşêyî bi teyarê were. Got xêr e min gote berbereketî hal û qediye ve ne. Got ma çi kiriye min gote dinya xira pê taxivît emî kê pê taxivît. Te nezaniye. Gote min çawa zayîd ez dire dire bara min nîne faîle min asayîşê hey. Zayîd dire bara min nîne. Camêrî got min got karta min jî xilas telefona min bike. Telefona min kir û wî telefona rayîd Eqîd Xalidî kir. Eqîd Xalidî kir gotê telefona dêwalî zû ka bike reqemê min dayê lehzata çava danê da telefona min kir. Min gotê berêz hal û qazî ev e. Ve min teblîga we kir ev e li def min çû. Kurê min jî bir ehtimale kurê min bi kujî te wê biçûktirê. Bes ji def min çû. Got ma çend çû em gotî deq qetî heye tê nîne. Ji deqê kêmtirê ye. Nehê got em gotî li êtû tê li def pişta mixberê. Li wê rastê li def me li def mala kurekî min yê diye pêşmerge hê şêrbac cebî. Hikmet lê rabû. Hikmet lê rabû goya xwe bi demamê xwe. Hikmet lê rabû ew kurik bir. Kurik bir. Kurê min jî bi aqil e. Kurê min ne bi aqil e. Bir bir gotên de para bide min ka dê çi ket. Û xedarê jî bir bire di met'ema serê berojkê. Ev pe hest vêrê ne digel bûm. Ew bû. Kurê min ew jî bi aqil e. Met'ema serê berojkê birsî be û dur bi zot nexwarî. Got her di met'emê ve xedarê biket seyarê de dê bite çim para înim û dê. Got ew zabayê mizûriyane li Êsifnê. Got dê bite çim nike 40 deqiqa dê çim û zivrim. Dê bite para înim û dê te çi erdê vê jî te gehînim. Te Sûriyê vê te Îranê vê te kî ve dê te bem. We gotî da û baş wî tenê diket diristî baş wî diket. Ket met'emê ve û helwêyê telefona Eqîd Xalidî kir kurê min. Lehezata de telefona Eqîd Xalidî kir û telefona min kir gotem bab min gotê bila bab. Bêje telefona wî bike bêje fewrî bigehinê û tawarî hatiye û mukafehe û azayîş hemiya pêk ve yê girtî. Nehêle hereke ji ke xedare vê ba ji xwedê xwe bawer bike ji bîsta kêmtir nedikuştin û nedigirt jî. Heta îla kuştibaya. Berî nûke belê yanî piştî hatiye girtin te dît gelek xelk ewê diye hîn weke mala wan weke babê wî. Hîn gel wî karî ne ew karê berînoke kirî. Ev mesele hîn bînin ki xelk gelek pê êciz bûye. Min 85 kurokê ço neviyê teyîn. Her 85 a cemeke. Heke yekî tenê got bereketî baş ya li min kirî destê min bibire. Evî. Hemî jê diaciz in. Şolit wî hemî şenî û nexweş mirov bû. Çi lê diket hikûmet, çi qerara hikûmet pê bidet em pê razî ne û dê tewqîyekê em bû bi her deh tila. Hosa her deh tila dê lê dem. Ha hosa. Her deh tila dê lê dem ku bereket misteheqî wê ye ya hikûmet û qanûn pê re bin. Û ez ez bi eyal be. Mirov em hemî pê razî ne û em danîne ser serê xwe bavê xwe. Yanî hîn ebed ne hîn û ne birayê te we efû kurê te ne kes gel vê ew ê dî danîne. Ebeden. Heçiyê digel jî. Heçiyê digel. Bi şahada vî zelamê he muxtar e. Bi şahada te û vî zelamê he û vê jinkê jî. Û bi şahada Xwedê û pêxembera jî. Û ez Quran xwînim jî. Ez derevê jî nakem heke tu ne Duhokê bideye min Erbîlê û Silêmaniyê jî ser bin. Û malê Qarûn û Nêçîrvan Barzanî jî ser bin. Ez derevê nakem. Hemiya jî tu bêje yek mirovî biçûk û mezin êk nabêjte te bereketî mixabin. Belê hîn jî pê eciz bû. Xwe termê wî jî hikûmet bêjte min were bibe ez nayînê wê. E nayê mê. Ne ez tê bê ne kurê min tê mê. Heke ji me bêtin. Belê. Wextê hîn bînin ser televîzyonê wa vê hedesa vê hîn jî pê eciz bin. Em pê aciz nebayne me kurê xwe nefret ke ber sê pêkê. Heke em pê net aciz bay. Em pê diacizîn ev şolê şenî'ê kirî ne şola me ye. 800 mêr îcaxa min in. Hemî bisurman in, hemî rêncber in, hemî dipaqij in, hemî jî pêşmerge ne, bara pitir. Bara pitir, vê rû reştê bereket bînte serê me. Bila kuştiba, mêrek kuşt kuşt, sera tiştekî kuştiba, neşqesta. Bes çi wêca bereketî digel wê rê haşa teheruşî ki çê bît, kiçika bi şeş salî çi dembê wê ye bikujît, ma çi dembê wê ye, çi guneha wê ye? Em hemî pê nerazî ne, em pê nexweşîn, çi qerara Hikûmeta Kurdistanê, Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî biden, em pê razî ne û daniye ser serê xwe ser çavê xwe. Berê nû ket malê de teserufatê tu yê yanî hîç tiştekî cêwaz hebû wekî ne saxiyekê hîn êciz dikirin, mişkîle dikirin berê nû ke. Hemî wexta hema wextê dev mirov bîya xwarê çi tişt çi başî û axiftina şêrîn ji devî dernediket ebeden. Ereq vedixwar. Ihtimala heşî jî kêşa bîtin. Em nedîtiye bes min ihtimal e. Hebêk dixwarin. Esabê tu bilind bûn. Ne zelamekî rehet bû. Te çi car nesîhet û ew wekî mal lê. Milyon car min ê lê kirî fayde nekiriye. Milyon cara. Kurê min ê mezin e. Miwelid heftê ye. Bistîka dilê min bû. Berê wextê xeletî û neheş ne ne ma tiştê ne yê fahîşe kirîn li ber min wekî wekî pişka pûşiyê reş bûy û li ber min ê sar bûy, li ber kurê min ê sar bûy, li ber cinkê min ê sar bûy, li ber kîçê min ê sar bûy. Çimku min wekî nebaş bû li nebaşiyê sekinîn. Belê. Wekî dî wî bi xwe xêzan heye, eyal heye? Jinkek heye, jinkek du jinik hebûn. Jinka wî yek ereb e ya bê eyal e. Jinkek ya sijnê be. Ya sijnê be. Û kiçek ji wê jinkê hebû ew xwe sotî. Jinka wî ya berwarî bû xwe sot. Ne wî sot, ne kesê sot. Hevdeh 18 roja jî ma paşê emrê Xwedê kir. Ew kiç ti navê Gulistan e nike ew jî hat hepsê be. Belê heke tawanbar bîtin kiç û jin, heke tawanbar bin ez dîfa'ê ji wa jî nakim. Ema heke berî bin Kurdistan xwedan rehm e. Çawa kitik û mişk haşê min diguhlê, çawa mişk ji kitiyê tirsiya wasa jin kawî kiça wî ji wî tirsiyan. Jê tirsiyan ne twêran heke tiştek zanîbî dijî ji tirsa xwe neşayîne baxivin. Ji bilî va yanî çi pê dihesiyayî te got axiftinê tu wî baş nebûn, çi tiştê dî hebû hîn pê eciz bûn? Wextê însanekî haşa ereve xwar hat defter nişte xwarê ma dê çi axiftina xwe baş bêjît, çi ya xirab zêdetir neşêt bêjît. Dîma hêk tiştek te heye bêjî bo xelkî, bo ew xelkê pê êciz bûy, bo hikmetê, bo meselen gelek hez dikin ku eve bêhte bo nimûne sizayê xwe, bigehîte sizayê xwe. Hîn çi peyamê digehî? Ez pê razî me ya hikmeta Herêma Kurdistanê û qanûn, qanûna dewleta Kurdistanê danay, çi qanûna çi de emrê pê da, ez pê razî me û keyfxweş im û minetdar im ji Xwedê û ji wî wê hikmetê wextê sizayê xwe adil bigehtê. Belê zor spas zor spas we dayika wî sax e ne li vêrê ye eve xêzana ya du sala vê biçûktir e jî belê belê ya li dev kurê xwe min gelek kurê teyîn û kiçê teyîn neş mifasle belê qewî qet sedef kesê diyê mala hewayê wisa hebû teserufat diyan hema her ev kurê te tinê wisa bû evê dî dikê avê digenî ve xwe hemiya Hemî ji pêşmerge ne bara pitir. Ferhat pêşmerge nayib zabit e, Karwan pêşmerge nikey lacibî, Ferhat şeva dî hatiye ve spêdê, gel bangî. Bi birayê dey bavê ye, Karwan birayê deykê kurê vê ye, birayê bavê ye. Ez xwe ji pêşmerge me xaneşîn im, 56 sal e. Baş e. Zor spas. Mam Dêwalî Selîm ku bavê yanî wî tometbarî bû belê ev e bû weke reya wan mala we bi xwe jî we guhdarî kir hîç weke ew dibêjin ne digel vê bûyerê bûyne dîsan ew jî daxwaza cêbecêkirina yasayê dikin ka yasa çi dibêjît yasa ew digel yasayê ne.